Û derbaskirina milyonekê ez ê digel birêz Guhdar Şêx û serpereştyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo ku di payekî rasta xwe ji Zaxo digel me de bite ez ê behs bikim. Birêz Guhdar gelek spas ku hûn digel me de ne. Cotyar û ew çi tu çînî dibêjtî eger şîn bû dê bînî. We çi çand û we çi şîn kir? Spas bo Xwedê, spas bo hemû layekê ku bi rastî jî Zaxo careka dî jî selmand ku êkem e di hilbijartina de. Elhemdullah proseyeka ciwan û rêk û pêk bi dûmahîk hat û her wisa spasiya xelkê Sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo dikin ku Bi rotîneka baş beşdarî prosa hilbijartinê bûn û Partî Demokratê Kurdistan hêza yekem e û dê her yekem jî bêtin û li dîv perlema întixabatê perlemanê Kurdistanê dengê partî li sinûrê Îdara Serbexwe Zaxo zêdetir bûn. Xwe çi gileyî li dengderên Zaxo nebîne? Kak Ciwan, ev e bibore, belê. Nexêr, em spasiya hemî xelkê Zaxo dikein, ev ê ku li Akincî ne li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo, xelkekê dilsoz e û kurdperwer e. Cenabê te pirsiyarê de behs kir, berhemê wê diyar bû, ew xizmeta ciwan a pêşkêşî sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo hatiye kirinê di mayê van salê di borî de. Ku bi rastî jî renge bû me xewnek bû yan mucîze bû vê pêşkeftina Zaxo di hemî biwarekê de. Eger behs bikeyn renge wext têra me nekir lê em şên bêjîn em spasiya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Kak Mesrûr Barzanî dikeyn ku ew bawerî daye me û piştevaniya xwe diyar kiriye û ew projeyê ku cûra û cûr yê bi jîn û jiyara xelkê ve girêdayî Ka li ser têdenkirinê û nûkejik berdewam e û di ayînde jî de dê berdewam bit. Partî di nava hikûmetê de û bi taybetî jî ez behsa kabîneya nehê dikim. Bi eqliyeteke bi taybetî jî ya Kurdistanî kar kir, xizmeta hemî navçeyan kir. Ne bi tenê xizmeta hizbê yan jî navçeyekê kiriye ku bi tenê dengên wê hizbê zêde bin. Mebesta min jî partî ye. Ev e çi yekê radigihîne tu? Di paşerojê de em dê çi bînîn? Partî çi planeka dî heye berfirehtir ji wê ewa ku hatiye kirin? Belê. Ev e siyaseta hekîmane ya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî dîdgahek û vijineka dirust hebû bo pêşêxistina Kurdistanê bi şêweyekê giştî. Eger berê xwe bidinê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî di hemî sekterekê de li bêjin ji Hacî Îmran, ji Helebçe, ji Silêmaniyê, Koyê pê ve bê heta bê Hewlêr û Amêdiyê û Agirê û tê Zaxo bi hîç çavekê seyr kir li hemî cihekê proje hebûne û ew proje bûne ev ê ku bêjin jîn û jiyara xelkê ve girê daye û her wisa ew proje ji bin ev ê ku xizmeta Kurdistanê biketin her wisa êk bernamê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bûye ku fereçeşnekirina aboriya Kurdistanê be. Eger behs bikeyn kertê kiştokalê, kertê geştûguzarê, kertê pîşesazî van her sê sekteran pêşveçûneke baş bi xwe ve dîtiye. Yanî hewce nake ez behs bikim xelkê Kurdistanê şahidê vê çendê ne ku dîtgeha berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hikûmraniya Kurdistanê yan bo hikûmeta Kurdistanê bo xelkê Kurdistanê zora wazih û aşkera bû bo hindê bû ku xizmeta Kurdistanê bihête kirin û hewlatiyê Kurdistanê bi şêweyekê ciwan û asûde di nav Kurdistanê de bijîn û jiyaneka xweş hebît. Sereray, eger behs jê bikin, sereray wan astengê bû ber kabîna nehê dirust bûyne ku cenabê agedar e her ji destpêka dirustbûna kabîna nehê yan destbikarbûna kabîna nehê komeka meşakila û qeyrana ser hikûmeta Herêma Kurdistanê de hat lê xweragirî û û bihêziya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û kabîna nehê û karbedestên kabîna nehê xweşiyan ser vê pê ragirin û kar bikin û berdewamiyê bidene avakirina Kurdistanê. Ev e rastî ji xaleka dilxweşker bû ku kesekê teweqe nekir ku di vê qeyrana aborî û vê wez'ê ku ser Herêma Kurdistanê de hatî bi taybetî kabîna nehê lê Em şên bêjin kabîna nehê kabîna avedankirinê bû, kabîna pêşêxistina Kurdistanê bû, kabîna hindê bûye ku xelkekê dî yan bêjin. Navçê diyê Iraqê heta dewrûbera Hesîdiyê yan ku wê pêşveçûna Kurdistanê dibin. Rastî jî ew bernamecê ku hatiye daynanê bi spas bo Xwedê ku bêjin kabîna nehê zorbeya zor hate cêbecêkirinê û noke firsetê baştir bû û derfetê baştir bû Kurdistanê hatîne pêş ku bo hindê ku Kurdistaneka durust û rêkûpêk û ciwan ava bîtir. Ev e bo hindê bûye ku ev e dîfê pirsyara cenabê te ne bi tenê bo hindê bûye ku bo partî bûye. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çavekê sehtkete hemî xelkê Kurdistanê. Her layenek yan her boçûneka cawaz jê hebit hikûmet hikûmeta Kurdistanê ye. Ji Helebçe bigire heta têye Zaxo hindî sinorê bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê ye yan ku Herêma Kurdistanê ye bi êk çav hatiye seyrkirin û û em hemî jî dibînin ev pêşkeftinê li Kurdistanê çêbûye bi rastî jî cihê dilxweşiyê ye û hêvîdarên xelkê me sûdê lê bit û û bi rastî jî ez bêjim hêjta xizmeta mayî û em ê berdewam bîn li ser rasperda berê ji cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em bişên zêdetir xizmeta hewlatiyê xwe bikin di hemî barekê de. Hêjta xizmeta me ez bawer dikim renge mebesta te ew bit ev e destpêkeke bo avedankirina welatekê pêşkeftî. Vê ca vê carê bi taybetî jî Ez behsa partiya bi xwe bikim. Dengderên partiyê, cemawerê partiyê texsîr nekirin. Jimare jî taxwetin li hemî navçeya. Xelkê dengderê layenê û hizbê dî dibêjin bes li rojê dengdanê çavaya nayê li me. Piştî hingî em têne ji bîr kirin. Hîn bo partiya dê çikin. Yanê mebesta min ne di nava hikûmetê de ye. Bo bingehê cemaweriyê partiyê ev ên ku bawerî de ew e. Em dilniyayê dêne cemawerê Partî Demokratî Kurdistanê li Kurdistanê ji ku li vî sinûrê ji ku em li vêrê xizmetkarê di wan anin bo hindik ku em zî xizmetên zêdetir pêşkêşî cemawerê partî bikin. Cemawerê partî cemawerekê dilsoz e û xweragir e û îsbat kir ev e çend hilbijartinê têne kirinê û ew planê hatîne dariştinê ji bo bo bêjin zeîfkirina partî yan nehêlana partî Bi hîç şêweyekê sernegirtin û partî roj bo rojê dengê xwe zêdetir diketin û ev re em hemî şanaziyê dikin ku ji milyon denga tê perand. Ev e hemî bo dilsozî û xweragiriya cemawerê partî hête kirin û em sozê deyne cimhûrê partî yan xelkê dilsozê partî ku em li vêrê zêdetir eger behsê sinorê îdara serbixwe ya Zaxo jî bikin em zêdetir dê xizmeta xelkê xwe keyn û dê mihawile keyn hevkarî digel kertê taybet li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo eger behs bikim ku ji van vê fetrê bi tenê nêzîkî 38 kargehan vebûye ev e bo hindê bûye ku zêdetir em firsetên karî bo xelkê xwe peyda kin li Zaxo Û li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo, koç û kolanê Zaxo hemiya kar tê de tête kirinê û em dê berdewam xizmeta xelkê partî kein ne li tenê li Zaxo li hemî Kurdistanê û sozê deyne wana li dî vî bernamecê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kurdistaneke azad ya destê Emîn de ye û înşaellah roj bo rojê dê Kurdistana me pêş kevit û û ez bawer im di ayîndeyê de dê Herêma Kurdistanê bite yek ji wan herêmê ku here pêşkeftî di hemî bawerekê de. Eger behs bikin di barê kiştûkalî, di barê geştûguzarî, di barê weberhênanê de, di barê pîşesazî de, di barê avakirina kesayetiya xelkê Kurdistanê de, di barê tendirûstî de, di barê perwerdeyî de, yanî maşallah di hemî barekê de qebzêt baş ê taybetî. Ev jek hemî dizivirît bo xemxorî û dilsoziya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jek ku dê înşallah xelkê me yê Herêma Kurdistanê û cemawerê Partî Demokratîk Kurdistan dê bi asûdeyî û bi jiyaneka xweş li Herêma Kurdistanê dijîn û em dê zêdetir xizmeta wan dikin û divêt heqê wê mandîbûna wan, wê baweriya ku daye me em zêdetir xizmeta wan bikin. Ca bi rastî jî ew baweriya pa hatiye dan li ser binema ew ê xizmetê bûye ev hat nava hikûmetê de hatiye pêşkêşkirin bi rabertiya Serokwezîran Mesrûr Barzanî. Ji ev rû pê ve bi rastî jî ev pirsiyare ez ê bikim. Karê we bi zehmettir e yan jî bi sanehîtir e êdî hîn fêrî projeya û xizmetkirina welatiyan bîne çikî welatî êdî fêrî hindê bîne xizmeteke baştir, kualitiyeke baştir, projeyên zebelahtir bête pêşkêşkirin. Belê hetmen yanî me dest pê kir dîdgeha cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo proje bi giştî projeyê zebelahtir û stratejîktir bo hemî Herêma Kurdistanê û sinorê îdara serbixwe ya Zaxo ji dihebe. Em dê berdewam kar kein bo hindê ku zêdetir xizmeta hewlatiyên sinorê îdara serbixwe ya Zaxo bikein. Rast e dê me proje ev cenabê te behs kir proje dê berdewam bin. Nûke em ê karê dikin li kertê perwerdê, di kertê saxlemiyê, di kertê weberhênanê de, kertê geştûguzarê de, kertê xizmetguzariyên giştî de li Zaxo hemî warekê de yê pêş dikevîtin. Û ez bawerim planê stratejiyê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ron û aşkera ne bo dirustkirina bendava maşallah Kurdistan li aliyê rêgavbana nûke em şê bêjin pêngavê baş dihavêtîn. Projê diyê îstîsmariyan ku weberhênanê bo hindê ku xizmeta xelkê me, delîva karî bo xelkê me peyda bitin, bi warê giştûkalê de zêdetir îhtîmamê pê bideyn, bi warê geştûguzarê de zêdetir îhtîmamê pê bideyn. Hemî sekteran de proje dê hebin. Bes surprizekê bide min. Taybetî jî êdî partî milyonek deng derbas kirîne. Surprizekê bide min çi proje nûke îdara serbexwe Zaxo rêkê dane. Yanê rêkeftin yan jî muwafeqe li ser hat bite kirin demekê nizîk de hîn dest pê bikin. Kak Jivan, projeyên me berdewam in. Me mizgîniya daye xelkê xwe, me me gelek caran jî behs kirî. Me hîç carekê projeyek nekiriye bo hindê ku em bêjin sibehê hilbijartin e. Nexêr piştî du hefteyê dê înşeallah em dê berê binyatê mangek em ê bêjin du heftê heta mangekê berê binyatê bo 6 metriyê Zaxo dê hête deynan û bo her wisa bo Afrêjê Zaxo yan ku Celalê Zaxo dê hête deynanê ev e zû cara me behs lê kiriye. Bi spasî ve berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rezamendî ser wan proja daye. Projê dî yê yê geştûguzarî, projê zebelah in, projê Geliyê Zaxo, projê dî yê kiştûkalî ku dê zêdetir îhtîmamê pê deyn, projê dirustkirina kargeha ji layê kertê taybet ve nûkel sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo emeliye zor bi serî rê ve çito înşallah firsetê dikarî dê berdewam bin. Projê dî yê qonaxa siyê ya Kornîşî dê ew ji çita warê cêbecêkirinê de yanî ez dibêjim min hemî aliyekê de projeyê me yê giring yê werzişî ku cemawerê Zaxo cenabê te agehdar e firseteka zêrîn e di vê vê dîdarê de ez behs bikim ku ji layê FIFAyê ve cumhurê Zaxo yan piştevanê diyana Zaxoyê hatîne destnîşankirin Yek ji baştirîn piştevanê cîhanê li gel du welatê dî an ku gel du cumhurê du welatê dî bi rêka kenalê ve daxwaz li hemî Kurdistaniya dikim min her çar parçeyê Kurdistanê. Belê hetmen me ya day, belê hetmen me yê day. Em nûke em daxwazê li xelkê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê dikin û hemî xelkê Iraqê dikin û û yê dinyayê dikin piştevaniya ya naza xwe bête kirin ku vî nasnavê bêjin hejî wergirîtin û di barê werzişê de karê ser hindê dîzaynê yarîgeheka nî û komalgeheka werzişî tête kirinê ku înşeallah ev ji bikevite xizmeta werzişa Kurdistanê werzişa îdara serbixwe ya Zaxo. Renge demekê nizîk de ku çawa partî milyonek û 105,000 deng derbas kirin êdî cemawerê Zaxo jî nasnavekê mezin ser asta cîhanê warê werziş û tepapeyê de dest bixin. Behsa babetekê dî weberhênanê û dana proje ez bikim. Kak Jivan. Belê kerem ke. Belê. Belê min basê werzişê kir werziş zor zora giring e. Bi rastî jî bo me nûke werziş li vê deverê bi taybetî min gelek cara gotî xelkê Zaxo hemî bi werzişê ve girêdaye. Yani pîr û cihêl gel werzişê çawî tapanê pê ve girêdayne. Berendê Ez wextê ku em li bêjin li qutabî min zor cara bû tîma hilbijartiyê Zaxo min basketbola kirî. Ez xwe ji werzişvan bûm wextê xwe de lê nûke ji mutabeekê başê werzişê me û em hemî bi yana Zaxo ve hatîn girêdanê bi rastî. Em dê berdewam piştevanê bin li ser rasparda berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Girêdayî bi taybetî jî dîrxistina hizbê dana projeyên weberhênanê, harîkarîkirina weberhênana bê cudahî. Çikî gela cara jî yanî renge berê ji wisa dite gotin kesek hizbî nebit harîkariya wî ji aliyê hikûmetê ve nayête kirin. Hikûmetê bi taybetî jî partî di nava hikûmetê de karên gelekên baş kirîne. Lê çi cara biye bi taybetî jî ser esasê hizbî karekî wisa, projeyek neyête pêşkêşkirin bo kesekî ku partî nebit. Ez behsa Zaxo bikim. Bilakis em memnûnêt Bilakis em memnûnêt hemî weberhênerekê ne ku bêt Zaxo kar biket. Dergehê me yê vekiriye û zor zor ji em di vê siyasetê de serkeftî bîne. Zor xelkê weberhênan ne xelkê Zaxo, xelkê Hevlêrê, xelkê Duhokê, xelkê. Silêmaniyê me daxwazê lê kirî, hemî xelkê Kurdistanê, xelkê derveyî Kurdistanê me daxwazê lê kirî. Bilakis firseta karî ya weberhênanê li Zaxo zor zora musaed e, zemîne xweş e. Hemî ew dam û dezgahê mîrî me yê raspardîn ku kar asaniya bikin ser rasparda berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bo hindê ku derfetê karê weberhênanê zêdetir lê bihênin li Zaxo di hemî sektera de rêka kenalê we ji em daxwazê li hemî mustesmirê Kurdistanê dikeyn. Bê ferq û cudayî derveyê Kurdistanê jî eger heza karkirinê jî hebin li Zaxo dergehê me yê vekirî ye û em memnûnê wan anî. Gelek spas birêz Guhdar Şêx û Serperiştiyarê Îdara Serbixwe Zaxo Înpo Eke Rastexweş Zaxo di gel me de bûn. Her bijîn. Gelek spas.